Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me de bo rojekî nû. Ez kêfxweş bûm di vê meha Remezana pîroz de ku hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku taetê we, limêjê we, rojiyê we qebûl bibe înşeallah. Ez kêfxweş bûm ku ez bi we re bûm di vê bernameyê me yê meha Remezana pîroz de. Me tê de hewl da ku em hin bingeha û qewaide em bidine diyarkirin ew ê ku alîkariyê bi me re dikin ku roja me yê sibe wê rojekî xweş bê, bê kul û bê derd bê. Û di vê meha Remezana pîroz de me gelek bingeh anîne ziman, ez hin dikim nêzîke 15 bingeha me anî ziman û di wan rojên ku derbas dibû her xelekek ji wan xeleke her bingeh me baş şirove kir û me xweşik da diyarkirin. Û çawa cihê wêna di ayetên Qur'ana pîroz de û di hedîsên Pêxember de eleyhî selatû weselam de hene, ji bo xatirê ku guhertinekî bixine jiyana me de, roja me yî sibe rojekî xweş bê. Xeleka me îro teqrîben xeleka dawî ye ez in dikim. Yanî ez ê tê de hewl bidim ku wan bingehê ku di meha Remezana pîroz de, Me anî ziman, ez ji we re careke dî bên me hizirê we bi kurtayî ji bo xatirê ku kesê ku me re bûn ji bîr nekin careke dî bên me bîra we yan jî ew kesê ku di vê dumayîkê de li me guhdar kirin û mutabea me kirin ku careke dî wan xebîngeha hemikî jê re bid me diyar kirin ji ber vê yekê vîdeoyê çend saniya bisekinêne here ji xwe re kaxetek û qelemekê bêne ji bo xatirê ku ti van Bingeha binivîsênê xeleka me îro wê xelekekî dirêj bê jî ji ber gozê hewl bidim wan bingeha hemikî ji te re bidime diyarkirin. Di xelekên çû de me bi tefsîlî me şirove kir îro zê bi kurtayî ji te re dime diyarkirin ji bo tehafiz bikê here kaxet û qelemekê bêne vîdeoyê çend deqa bisekinêne çend sanîkê bisekinêne here û kaxeta û qelema xwe bêne Van bingeha hemika binivîsêne, kopîya jî jê çêke, kaxetekê li xurfa xwe yê razanê daleqêne, yekê li salonê daleqêne, yekê li metbexa xwe daleqêne, heta li cihê şixulê xwe jî yekê daleqêne ji bo xatirê her tim tu wana bibînêt, her tim wana bixwênêt, her tim wana bênê bîra xwe heta ku bibê tib'i ji te re ku karibê tu guhertinekê bixê jiyana xwe de. Em îro wan bingehê ku di meha Remezana pîroz de di bernamê me de bo rojekî nû me anî ziman, ez îro wan bingeha hemike careke dî ji we re dubare dikim bi kurtayî ji bo xatirê ku werê bîra we û hûn ji bîr nekin. Xeleknek xelekeke ku ez wan bingeha ji we re dime diyarkirin bingehne gelekî, gelekî, gelekî giring in ku hûn guhertinekê bixine jiyana xwe de. Nabê ku hûn jiyana xwe bi rengekî rotînî hûn derbas bikin. Divê ku hûn guhertinekê bixine jiyana xwe de, nexasim ku Remezan mewsimê guhertinê de ye. Bingehê yekem ku gerek tu ji bîr nekê, ku gerek tu bêhêvî nebê ku tu guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ti carî bê hêvî nebe çiqa musîbet jî werne serê te divê tu bê hêvî nebî. Qaîda ewil di kaxeta xwe de binivîsêne bingeha ya ewil çiqa derdê te giran bê, çiqa jiyana te bi zehmetî bê, çiqa tu meşxûl bibê gerek tu karibê ku tu hêviya qut nekê ku tu guhertinekê bixê jiyana xwe de. Gotina Gandhî tê li me bîra we, demê ku digot eger perê te winda bûn, tiştekî ji te bi qîmet ji te winda bû û eger şerefa te winda bû, tiştekî ku nayê teqdîrkirin bi pera ji te winda bû, lê eger hêvî ji te winda bû, te her tiştê xwe winda kir. Qaîda yekem. Bingehê yekem gerek tenha nîvisandibê. Ji bîr neke, ti carî hê bêhêvî nebe. Yek tenê bêhêvî dibe ew kesê ku hêviya wî bi Xwedê re qut dibe. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wela tey'esû min rewhillah innehu la yey'esu min rewhillahi illel qewmu el kafirûn. Ew tenê ne ê ku bêhêvî dibin ji rehmeta Xwedê Teala. Çiqa musîbet werne serê te, çiqa zehmetî werê pîşiya te, Hê bê hêvî nebe ku di guhertinekê bixê jiyana xwe de. Meyze bike ya ku dihêlê ê mirovê tacir tehemula xesaretê dikê, hêviya wî ew e ku roja rebahetê jî were pîşiya wî na. Ya ku dihêlê ku ê talib te'ma. Şikandinê û seqitandinê dixwê û tevli wê jî dixwênê ji ber ku dizanê wê roja necahê jî wê ê ya ku dihêlê ku mirovê nexweş dermanê tehl bixwê ji ber ku umîda wîna heye ku şefa bibê ji ber vê yekê çiqa musîbet werine pîşiya te de çiqa nexweşî werine pîşiya te de bizanibe ku xweşî jî li pîşiya wê heye çiqa şer derdora te hebê bizanibe ku xêr jî heye Çiqa meşakil jî pirsgirêk werine pîşiya te, bizanibe ku çareserkirin jî heye. Çiqa şikestin û feşel were pîşiya te, bizanibe ku necah jî li pîşiya te ye. Qaîda yekem, ti carî bêhêvî nebe. Qaîda diduwa, bingehê diduwa û binivîsêne ji bîr neke. Bingehê diduwa, guhertin li halê xwe nayê. Divê tu rabê kar bikê, divê tu haziriyê jê re bikê, divê tu planê xwe deynê got guhertinekê bixê jiyana xwe de û min ji we re got di xeleka ku wextê ku me behsa ku mirov kar bikê min çîroka mirovê cihû ji we re anî ziman. Yekî cihû hebû demê ku her ro dua dikir digo ya Rebbî min tenê li vê dinyayê nehêle, min bê zarok, min bê zurriyet nehêle. Çendekî demekî dirêj ev dua dikir, her tim duayî wî ew bû, Go ya Rebî, min bi tenê li vê dinyayê nehêle, min bê zarok nehêle. Çîrok dibêjê dibê dengek jê re hatiye, go Xwedê Teala jê re gotiye, Here destpêkê de bizewce. Ti rûniştiye, dua dikê, dua alîkariya te nake demê go tê sebeba neyê teqdîmkirin. Here destpêkê de bizewce û paşî dua bike go Xwedê Teala te mehrûm neke. Ji zaroka Qur'ana pîroz vî bingihî xweşik şirove dike, demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Înnallaha la yuxeyyiru ma bi qewmin hetta yuxeyyiru ma bi enfusihim. Qaîda me di dua, ku ti rabê kar bike, ti rabê herekê bike, li halê xwe guhertin ji cem Xwedê wilo bêyî ku ti esbaba teqdîm bike, guhertin nakeve jiyana te de. Divê tu biryara xwe bidê û tu rabê ji wê biryarê re kar bikê, tu herekê bikê, ji cem te hereke û ji cem Xwedê Teala jî bereket wê bibê înşeallah. Qaîda me sî ye, bingehê sisî ye, wextê ku tu bixwazê ku guhertinekê bixê jiyana xwe de, divê tu xwedanê qerara xwe bê, tu tehekumê di jiyana xwe de bike. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêjê, Leyse şedîdu bis-sur'a, Ew kesê bi qewet, ew kesê ku yanî hej xwe heye ne ew ê ku zû xelkê didê erdê. Înneme şedîdu men yemlîku nefsehu îndel xedeb. Ê mirovê bi qewet ew e wextê ku lazim e karibe nefsa xwe kontrol bike. Ji ber vê yekê divê tu şifêrê jiyana xwe bê. Şi dergisyonê jiyana te divê destê te de bê ne destê xelkê de bê. Ne xelk te bimeşênê divê tu xwe bimeşênê jiyana xwe de. Ji ber vê yekê. Di çîrokekê de jî min ji we re anî ziman ku yekî tacirekî yan jî yekî xuyayî maldar hatiye cem alimekî bûzî ye, yekî ji diyaneta bûzî ye ku oldarê wa ye. Jê re gotiye ez hatime tu ji min re mena cinet û cehnemê ji min re bidê diyarkirin. Ê alimê bûzî bersiva wî daye gotiye hey ehmeq, hey munafiq, hey hey xwedê, hey bêşeref, tu hatiye ji min sual dikê ka cinet çi ye, cehneme çi ye? Dibe ê maldar aciz bûwe, çawa bi çi heqî evê oldar van gotinê neşêrîn jê re dibêjê, dibe destê xwe avêtiye şûrê xwe ku dixwaze întîqamê jê re bike, dibe ê oldar jê re gotiye ha ev agir e. Hinganî ê maldar fêm kiriye ku meqseda ê oldar jê çi ye, demê got kontrola nefsa xwe nekê tê bi nefsa xwe berê xwe didê agir. Dibê şûrê xwe vegerandiye cihê xwe û daxwaza lêborînê ji wî oldarî xwestiye ku ê oldar jê re gotiye û ha ev jî beheşt e, cinnet e. Ev didê diyarkirin ku mirov gerek ji wan kesên ku kontrola nefsa xwe bike heta ku dergisyonê jiyana te destê xelkê de ye mumkin nîne ku tu guhertinekê bixê jiyana xwe de. Bingehê mey çara, qaîda mey çara û binivîsênin ez tikrar dikim ji bîr nekin gerek hûn vêna bikin hafiz bikin ku bibe tib'î ji we re ku bingehê çara ku hûn guh nedine gotinê xelkê ji ber ku mumkin nîne hûn karibin xelkê razî bikin rida nasî gayetun la tudrek mumkin nîne hûn karibin xelkê razî bikin ji ber vê yekê metelokekî sînî heye Dibê eger tu dixwazê di jiyana xwe de bişkê, dibê here xelkê razî bike. Ji ber ku mumkin nîne tu karibê xelkê razî bikê. Wextê ku tu biryara guhertinê bixê jiyana xwe de wê gelek xelk zimanê xwe li te dirêj bikin. Madam ew guhertina ku te kiriye, tu ji fêrê jiyana xwe yî û te biryara xwe daye, guh nede gotinê xelkê. Ji ber vê yekê ê şair jî digot. Tellahî lew sahebel mer'u Cibrîle lem yeslemil mer'u min qale we qîle. Eger tu dostanî û hevaltiya Hezretê Cibraîl bikî ku meznê melaîketa ye ew melaîketê ku Xwedê Teala ew kiribû mendûbê nabeyna xwe li ser pêxembera eger tu hevaltiya wî bikî tu xilas nabê ji gotinê xelkê û me anî bîra we ew çend beytên xweşê ku Îmamê Şafiî di dîwana xwe de didê diyarkirin ku çawa xelk mumkîn nîne ku razî bê demê ku Îmamê Şafiî digot, Dahiktu feqalu ela tehteşim, bekeytu feqalu ela tebtesim, besimtu feqalu yuraî biha, ebestu feqalu beda ma ketem, samettu feqalu kelîlul lisan, netaqtu feqalu kethîrul kelam, Halimtu feqalu sani'ul ceban welew kane muqtediran lenteqem beseltu feqalu liteyşin bihi welew wema kane mucteri'en lew hekem yequlune şezze iza qultu la we imma'eten hîne wafeqtuhum feeyqentu ennî mehma eredtu ridan nasi la budde en udem. Ji ber vê yekê Îmamê Şafiî jî her tim ji feqhê xwe re Rebî kurê Suleyman jê re digot, digot ya Rebî rida nasî gayetun la tudrek, razîkirina xelkê mumkin nîne tu bigihê de, fe aleyke bima yuslihuke felzemha fe innehu la sebîle îla ridahim, guh bide nefsa xwe, got tu nefsa xwe salih bike, nefsa xwe guhartinekê bixiyê de, tu jiyana xwe biguherî ew tiştê ku ji nefsa te re lazim in bike, Û guh nede gotinê xelkê ji ber ku mumkîn nîne tu guh bi tê karibê xelkê razî bikî. Bingihê me yî 50 û tênime bîra te ser kaxeta xwe binivîsêne û daleqêne li ber çavê xwe heta ku tu hafiz bikî. Ji bo xatirê ku roja te yî sibe jî rojekî xweş bê divê sînga te fire bê. Divê tu ne xudanê Hiqd û xillê bê li ser xelkê, ji ber ku hiqd û xilla te wê hêlê ku tu bi kul û derda de jiyan bikê. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhisselatu weselam di hedîsa mubarek de digot, digo ey Xwedê ku ji sehabiya sual dikir, digo eyyun nasi efdel, Pêxember eleyhisselatu weselam bersiva wa dide, go kullu mexmûmul qelbî sedûqul lîsan. Sehabiya ji Pêxember eleyhisselatu weselam sual kiriye, Gotiye ya Resûlê Xwedê, Sedûqul lîsanî ne'rîfuh, mirovê rastgo, me wema huwe mexmûmul qelb, mexmûmul qelb çi kes e? Gotiye huwe teqîyyun neqîyyu ellezî la îthme fîhî we la xil, ew kesê ku hiqd û hesed û û xil li ser xelkê nebe, ji bo xatirê ku jiyana we rehet bê û hûn xwe meşxûl nekin bi bi hiqd û hesedê li ser xelkê. Ji ber vê yekê wextê ku ji Sufyan sual kirin, Ew çi bû ê ku dihişt ku cemaetên berî me, selefên berî me, sehabiyên pêxember, tabiînê ku piştî wan re hatin, çi dikirin heta ku bûne ji xelkê Xudanê xêrên mezin? Cewaba wan de got, Kanû ye'melûne qelîlen we yuthabûne eleyha bilkethîr, Karê hindik dikirin lê xêrekî mezin distandin. Jê sual kirin sebebê wê çi ye? Gotiye sebebê wê ne lîselametî sudûrîhim, ji ber ku sînga wan Paqij bû ji hiqd û hesedê li ser xelkê. Bingehê şeşa û ji bîr neke got binivîsênê di deynê ber çavê xwe, di guhertina jiyana xwe de, di qeraratê xwe de, di dan û standina xwe de, di rabûn û rûniştina xwe de qaîda şeşa got te ecelê neke ji ber ku ecele wê bihêlê got bikevê gelekî şaşî ye de ji ber vê yekê ulemayê me digotin digo el-ecûlu yetekellemu qeble en ye'lem mirovê ecele Diaxivê berî ku bizanibê. We yucîbu qeble en yefhem û bersiva xelkê jî dê berî ku fêm bikê. We yehmedu qeble en yucerreb, en yucerrib, yanî spasiya tiştekî dikê berî ku tecrûba wê bikê. We yuzemmu ba'de ba'dema yehmed, tiştî ku spasiya wê dikê poşman dibê lê tê wî Piştî pesin gazin da jê dikê. We yu'zimu qeble tefkîr, biryara xwe dê berî ku tevkîra xwe bidê û evna min da diyarkirin ku di ecelê de wê jiyana we gelekî nerehet dibe, ji ber vê yekê wextê ku wefdê Ebdulqeys hatine cem Pêxember eleyhisselatu weselam hevalî wî na şewqa Pêxember eleyhisselatu weselam ecele kirine ji devihê xwe da ketine wextê ku gihatine mizgefta Pêxember eleyhisselatu weselam bêyî ku cilkê xwe biguherin bêyî ku serê xwe biedlên bêyî ku devihê xwe girêdin cih de bezîn hatine mizgefta Pêxember eleyhisselatu weselam Illa yek ji wana ku. ku bi navê xwe jî Eşec bû, Evîna hêdî hêdî cilkê xwe guhertin, deveha xwe girê da, pora xwe şikinand û derbas bû civata Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku derbas bûe, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Fîke xesletanî yuhîbbuhumallah, el-hilmu wel-enat, du sîfet cem te hene ku Xwedê Teala ji te ji wa hez dike, yek jê got mirovekî helîm î û yek jê got mirovekî neecele yî. Evna gelekî giring e ji bo xatirê ku jiyana wey sibe û jiyanekî xweş bê hûn nekevne pirsgirêka de hûn li biryarê xwe poşman nebin, hûn ji axiftinê xwe re poşman nebin, hûn gerek ecele nekin. Ji ber vê yekê Îbnu Ebbas Xwedê Teala jê razî bê Kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku xelk dihatin sual jê dikirin, sualê telaqê jê dikirin, ji wan re digot, digot yertekîbu ehedekum hemaqeteh yek ji we ehmeqiya siwar dibê, ecelê dikê jina xwe diberdê, thumme ye'tî yeqûlu yebne Ebbas û yebne Ebbas wê ê jina xwe berdê di ecelê de bêyî ku xwe kontrol bikê, biryara xwe hema wilo gotin ji devî derdikevin û piştre tê li cem min dibê yebne Ebbas yebne Ebbas ka çarekê ji min bike, we maza yesne'u leke Îbnu Ebbas, Qaîda me yî şeşa, ji bo xatirê ku jiyana te yî xweş bibê, tu nekevê di kul û derda de, divê te ecelê nekê tu mirovekî hêdî hêdî bî. Qaîda me yî hefta û ji bîr neke got binîvsênê ya qaîda me yî hefta, bingehê me yî hefta got tu mirovekî bi xwe behwer bê, got tu karibê tu bi xwe behwer bê, got tu karê guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ji ber vê yekê Sîniya digotin tu dikarê tu rast dibêjî. Tu nikarî tu dîse jî rast dibêjî ji ber ku tî xudanê wê qerarê wextê ku tu bi nefsa xwe behwermend bî tu dikarê guhertinê bikî tu bi xwe rast dibêjî ji ber ku tu bi nefsa xwe behwermend î. Lê wextê ku tu dibêjî ez nikarim tu dîse jî rast dibêjî ji ber ku tu bi nefsa xwe Ne behwermendî û me anî ziman ji we re çîroka Îmamê Serxesî ku meztirîn îmam e di hundir wê mezhebê Henefî de ku însanek bû wextê ku ê hakim 15 sala ew xiste hepsê de bina bîrekê de di wir de meztirîn mewsûe di fiqhê Henefî de bi navê xwe El-Mebsûtu fil Fiqhil Henefî 15 mucelled in di hundir wê bîrê de nîvisandiye ku îro cemî'ê ulemaa Fêdê jê dibîn ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam em fêr dikirin û em dielimandin ku em ji xwe wasiq bin heta di wextê dua de Pêxember eleyhî selatû weselam digot, Ud'ullaha we entum muqinûne bil îcabe, Dua bikin ji Xwedê Teala û hûn Xwedanê wê behweriyê bin ku Xwedê Teala wê duayê we Qebûl bike. Ji ber vê yekê qaîda me hefta ew bû ku tu bi nefsa xwe behwermend bê. Qaîda me heşta û dîsa ji te re dibêjim ku gerek tu binîvsênê û tu hafiz bikê û di mêjiyê te de bê çandin. Dostê xwe, hevalê xwe li bêjingê bike. Ji ber ku tiştek nîne mala te xira bikê, roja te yî sibe rojekî nexweş dikê wekî dost û hevalê te yî xirab. Ji ber vê yekê ereba digot digot es-sahîbu Sahib hevalê te te dikişênê bal cihê golê ye wextê ku tu dixwazê guhertinekê baş bixê jiyana xwe de here hevaltiya kesên baş bike ewê ku karibin alîkariya te bikin di guhertinê de neçe cem wan kesên ku te ji qerema dişkênin ku dihêlin ku tu weke wa bê ji ber ku kesên faşil jî hez dikin ku hevalê wana Gelek bin ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam digot, El mer'u ala dînî xelîlih, her yek ji me li ser behweriya hevalê xwe ye, ji ber wê yekê jî ereba digot, Qul lî men tusahib aqul leke men ent, ji min re bêje hevalê te kî ne, ez ê ji te re bêjim tu kî yî. Qaîda me yî niha û ji bîr neke got binivîsênê, got gerek tu ehdafê xwe Binivîsêne ji te re her tişt bê diyarkirin, her tişt ji te re plankirî bê, tu ne hema wilo bê kontrol, bê plan tu jiyana xwe bikî. Ji ber ku wextê ku tu bê plan jiyana xwe bikî, tê gelekî biwestê, tê gelkî biteebê. Ji ber vê yekê felasifa digot, digot, Gemiya ku cihê xwe tehdîd neke, ew ti fêdê ji ba nabîne. Ew bayê ku heye, wextê ku xudanê gemiyê ê quptan cîheta xwe tehdîd neke, ew însanê hana ti fêdê ji wan bayê ku heye nake. Ji ber vê yekê divê ti di roja xwe de ti karibê planekî deynê ti ehdafê xwe tehdîd bike, ne hema îro weke sibe ye û sibe jî weke pêr e û rojên ku çû hemû wek ê ku hatine û hemû weke hev bê. Ev. Bi vî rengî tu nikarî guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ji ber vê yekê Hesenê Besrî carê ji me re digot, digo, Her roja ku derdikevê ku di bakê me dibê yebne Adem ena xelqun cedîd we ela emelike şehîd fe'mel biye xeyren eşhedu leke bihî indallah fe innenî îza zehebtu la e'udu ila yewmil qiyame. Her rojek ku derdikevê li ser me dibê kurê Adem ez xelqekî. Mirovekî nû me û el ser emelê te jî şahid im. Karekî baş min bide bike ku roja qiyametê ez werim şahdebûnê ji te re bidim ji ber ku eger ez çûm ez nema li te divegerim heta roja qiyametê. Bingehê mey deha ku gerek tu ji ewhama derkevî û ehdafê xwe wextê ku tu dideynî gerek ehdafê te waqiî bin, tu ji gelek xeyalate derkevî û me anî ziman Ku gelek cara em ehdafa ji xwe re deynin, em plana deynin, planê me sîfatê ku em dixwazin ne sîfat ne waqiî ne, mumkin nîne û min ji we re nimûnek da diyarkirin di meselên zewacê de ku yek tê jinekê dixwazê ku yan ji jinekê digerê ku jinekî xweşik bê, ne esmer bê, ne eşqer bê, ne dirêj bê, ne kin bê, ne zeîf bê, ne qelew bê, maldar bê, museqef bê, xudanê şehda bê, xudanê wezîfekê bê, ji malbateke mezin bê. Ev sîfatê hana bi hemî bi hev re mumkîn nîne ku tu li vê dinyayê peyde bikî. Ji ber vê yekê wextê ku tu hedefekî dixê ber çavê xwe de bere ehdafê te ehdaf ne waqiî bin û ji ber vê yekê jî min ji we re çîroka Ebû Ezîze da diyarkirin. Ew jî wek ku bi helbestî hatiye gotin ku talibekî ji seydayê xwe Ebû Ezîze sîfatin xwestine ku ji keçekê jê re bigerê hin sîfat dayîne diyarkirin. Ebû Ezîze dibêjê, Be'ethe mru'un li Ebî Ezîze merreten birisaletin yubkî we yudhiku ma fîha yeqûlu fîha urîdu minke sabîyeten hesnaa me'rûfun ledeykum esluha we edîbeten we letîfeten we efîfeten we helîmeten we rezîneten fî eqliha qed ehrazet fîl ilmî geyre şehadetin we alen nisâi turran tefewweqa bifedliha we tekûne eydan zâte malin wâfirin tu'tîhi min ba'di zewacî li ba'liha we urîduha we urîdu minha en tekûne mutî'eten emrî fetettebi'nî we tehcur ehleha Feajabeha, Ebû Ezîze bersiva wê dê, bersiva wî dê, Feajabehu, Wafa kitabuke seyyidî we qara'tu hatîkel metalîbe kulleha lew kuntu aqduru en ara ma teştehî tellaqtu umme Ezîzetin we nekehtuha. Ji ber vê yekê qaîda meydeha got xat ji bo xatirê got tu ji xewna rabê û gerek tu ji wan kesên got ehdafê te ehdaf ne waqiî bin. Bingehê me yazdeha ku gerek tu mêjiyê xwe veke ji ber ku wextê ku tu li ser adetekê bimênê tu guhertinekê mêjiyê te ne vekirî be tu nikare teamulê bikê wê jiyana te roja te wê rojekî nexweş be ji ber vê yekê Gandî gotinekî wî hebû digo bihêle ku ba ji her çar terefa li te bixê lê şiyarî xwe be ku ba te ji qurm nerake ji ber vê yekê bera efkarê dunyayê, kultûrê dunyayê, adetên xelkê ber ji her çar terefa li te bixê lê ji xwe nefsa xwe jî behwermend be ew tiştê ku ji te re lazim be ji wê ji xwe re bibe û ewê ku bi kêrî te nayê bavêje ji ber vê yekê. Me da diyarkirin ku yek ji salihîn e, wextê ku berî wefata wîna, tulabî wîna, feqhî wîna li ber textê wîna, li ber cil livîna wîna kom bûn berî wefata wîna û jê re gotin ka ji me re seydayê xwe bide diyarkirin. Fe got seydayê min gelek in. Got ka du kesên yan sê kesên ku gelekî giring in, muhim bûn di jiyana te de, te gelekî fêde ji wa dîtiye. Got wela di do ne, yek jê mirovekî diz bû û yek jî mirovekî Yek jî kûçikek bû seyek bû heşayî kerema we. Ê diz go rojekê go min mifta xwe yî malê li cem cîrana xwe min jinekî xitiyar bû bi emir xew kiribû ez derengê şevê hatime malê min nedixwest go ez delî wê bikim ji xwe xew fe ez ber derî mame qederekî go zilamek ber min re derbas bûwe selamû elêkum tu çi dikê got welayî hal û meselê min ev e mifta min li cem cîrana min e cîrana min jinekî xitiyar e xew kiriye ez naxwazim wê ji xew rabikim. Got ma ez derî ser vekim, got tu çawa vekê, got axûk billah heramî, birayê te mirovekî diz e, got dergeh ji min re vekir û derbas bû, got me ew qebûl kir wek mêhvan jî li cem xwe, digot her ro derdiket heyveke kamil digot li cem min maye, digot her ro derdikete şixulê xwe û şixulê wî jî dizî ye, divegera piştî mexrebê tiştek nekiriye, got min jê sual dikir ha roja te çawa ye, digot wellahî îro ne gelkî lê bi izna Xwedê suba wê roja min baş bê, suba ez ê fêde bikim, suba ez ê şixulkî baş bênim. Digot heyveke kamil mirovekî diz bû, diçû got derkevê diziya xwe bikê, tiştek dernedixist, lê piştî got vegera jî omîda xwe qut nedikir got. ku guhertinekê yan sibe wê fêdeyekê bike. Digo ev seydayê mî ewil bû ku min fêde jê dît. Ji ber vê yekê gerek mêjiyê me vekirî bê ku em hîkmetê ji devê her kesî jî em bistênin, em lê meyze nekin ka ev kesê hana xudanê ku vê hîkmetê dibêjê çi kes e. Ji ber vê yekê seydayê wî na mirovekî diz bû. Digo ê di duwa jî, digo mirovekî, digo seyek bû, digo carekê el tî bûm li ser bîrekê, go seyekî tî jî hatiye dixwazê avê vexwe. Digo ji tihna wextê go nîzîkî avê dibû, digo xeyalê xwe, eksa sûretê xwe di avê de didît. Vegera çend cara çûwe û hatiye li ser avê li ser bîrê, meyzet kir go sûretî wî na li ser wecihê avê tê xuyakirin. Di fikra wî de go Sayekî dî kûçikekî dî miqabilî wî di avê de ye. Divê cara talî tihna nema tehmûl kir go xwezer kira avê ew sûret ew înîkas çû go hinganê mi dersa mestirîn jî di heyata xwe de girt go gelek tişt hene em pê behwerin mucered ewham in di jiyana me de ji ber vê yekê gerek mêjiyê te jî vekirî bê û nayê wê menê wextê got mêjiyê xwe vekê go xelk hemî jî şaş e ji ber vê yekê Îmamê mezin Ebû Henîfete Nu'man em fêr dikirin demê ku digot, Qewlî sewabun yehtemilul xeta we qewlu xeyrî xeta'un yehtemilus sewab, Gotina min rast e lê dibê ku şaş bê, gotina xelkê jî şaş e lê dibê ku rast bê. Ji ber vê yekê ulemayê nefs carê ji me re digotin, digo aqil wekî muzellatê teyara ye. Wex heta ku venebê ti ti fêdê jê nabînî. Ji ber vê yekê aqilê me heta ku em venekin em fêdê jê nakin. Heta ku aqilê me girtî bê li ser tiştekî biçûk mumkin nîne ku em jê fêde bikin. Bingehê me yê sêzdeha ku ya ê duwazdeha û careke dî tên me bîra we ku gerek hûn binivîsênin. Em di vê jiyanê de em muerred in ku em bikevine kêmasiya de derheqê Xwedê Teala de. Kêmasî guneh dibê ku em bikevnê dijber ku em beşer in. Lê eger hat û tketî guneha de şiyarî xwe be ku çend tişta tu nekê. Ya yekem ku tu israr nekê li ser guneh, tu zû ji gunehê xwe vegerê û tu berê xwe bidê Xwedê Teala. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wellezîne îzâ fe'elû fâhişeten ew zelemû enfusehum zekerûllâhe Festagferû lizunûbihim we men yagfiruzzunûbe îllallah we lem yusirrû ala ma fe'elû we hum ye'lemûn. Ji ber vê yekê Îmamê Xezalî ji me re daye diyarkirin gotiye, La la sagîrete me'el îstimrar we la kebîrete me'el îstigfar. Gunhê te yî biçûk jî namênê biçûk demê got berdewam bê li ser û gunhê te yî mezin jî mehû dibê bi îstigfarê. Ya di dûa ku gerek ti kêf xweş nebê bi wî gunehî ji ber wê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, En-nedemu tewbe, poşmanî di heddê zatê xwe de jî tewbe ye. Ya sisiya wextê ku ti ketî guneha de Xwedê Teala mû we biparêzê eger hat û ti ketî guneha de gerek tu wê perda starê li ser xwe nerakê ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye, Kullu ummetî muafa illel mucahirûn, Hemî ummeta min qabil in ku bikevine bin dilovaniya Xwedê Teala de illa ew kesê ku mucaherê dikin, ew kesê ku stara Xwedê Teala li ser xwe radikin. Ji Pêxember eleyhi selatu weselam sual kirine, Ya Resûlê Xwedê, çawa mirov setra Xwedê Teala ser xwe radike? Dibê karekî xirab dike, gunehekî dike bi şev, Xwedê Teala wî distirênê, Sobihî tê civatê nav xelkê wê perda starê li ser xwe radike ji xelkê re dê diyarkirin ku çi guneh kiriye. Ya çara demê ku diketî guneha de şiyarî xwe be nemeyzîne me ka çiqa gunehê te biçûk e, meyzeke bê ti derheqê kê de şaşî û xelatî kiriye derheqê Xwedê Teala de ye. Bingehê me yî sêzdeha û ez ecele dikim ji bo xatirê ku xeleka me yî îro dirêj nebe ji ber ku xeleka me yî îro xeleka muraceê ye bi kurtayî ez wan bingeha Ji we re dime diyarkirin, bingehê me yî 13 e ku gerek husn û zanna te bi Xwedê Teala hebe. Te her tim hizrên baş ji aliyê Xwedê Teala bike. Wextê ku tu hizrên baş ji aliyê Xwedê Teala bike wê başî bê pîşiya te, wê roja te yî sibe rojekî xweş bê. Û demê ku tu hizrên xirab ji Xwedê Teala bike wê roja te bê goman rojekî bi kul û derd bê wê ne xweş bê. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala gotiye di hedîsa qudsî de, Ena inde zannî ebdî bî, ez li gorî zanna ebdê xwe me. Di rîwayeteke dî de Xwedê Teala di hedîsa qudsî de dibêje, Ena inde zannî ebdî bî, în zanne. biye xeyran feleh we în zanne biye şerran feleh Tu çawa zannê hizra ji Xwedê Teala bikê wê bi wî rengî Xwedê Teala bênê pîşiya te ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam carekê derbas bo cem mirovekî î'rabî got nexweş e Pêxember eleyhi selatu weselam çûwe ziyareta wîna jê re gotiye la be'se tahûrun tiştek nîne înşeallah paqijî ye ji te re. Ê E'rabî ji ber ku hizrên xirab dikir, gote Pêxember eleyhi selatu weselam, Teqûlu tahûr, tu dibê paqijî ye, bel hîye humma tefûr, tayeke mezin e, ala şeyxin kebîr, ser mirovekî xityar e, tûriduhul qubûr, wî davêjê aliyê mirinê der ser aliyê qebr û tirba de. Pêxember eleyhi selatu weselam gotiye, Hakeza feltekun. Piştî çend roja wefat kir. Ji ber vê yekê hizrê baş ji Xwedê Teala bikin wê hizrê wê tiştên baş jî bêne pîşiya we. Di jiyana xwe de jî tiştên baş hizrê baş bikin înşaellah bi îznê xwe bi îzna Xwedê Teala wê tiştên baş jî bêne pîşiya we. Bingehê me yî 14 e go mirov gerek ji bo xatirê go jiyana wî xweş bê xwe bi eybê xelkê meşgûl neke. Em hemi xudan eyb in û zimanê xelkê jî heye go eybê me bibînin û behsa me bikin. Ji ber vê yekê Îşê xwe bi xelkê neyêne, fitneyên nabeyna xelkê de neke. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re gotiye, Ela uxbirukum bixiyarikum, ez behsa başê we ji wer nekim, ellezîne îzâ ru'û zukirallah, ew kesê wextê ku bêne dîtin ji qencîbûna wa, ji karê wa yî paqij zikrê Xwedê Teala tê kirin. Thumma qal, Ela uxbirukum bişirarikum, piştî ji wan re gotiye, Ma ez behsa pîsê we ji wer nekim, El-meşşaûne bin-nemîme, el-mufsidûne beynel-ehibbe, ew kesê ku nemîmetê dikin, fitnêna beyna xelkê dikin, ew kesên ku gotina ji neqil dikin ji civatekê bo civatekê, ew kesên ku nabeyna dost û hevala, nabeyna jin û mêra xira dikin û Pêxember eleyhî selatû weselam Di hedîsa xwe mubarek de dibêje, La yedxulul cennete nemmam, kesê ku fitnê dike, gotina neqil dike ji civatekê bo civatekê, ji dostekî bo dostekî, ji mêr bo jinê, ji jinê bo mêr, Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, ev kesê hana derbas nabe biheştê. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatu weselam didê diyarkirin, Inne şerren nasi zul wechheyn, ellezî ye'tî haulâi bi wecih we ye'tî haulâi bi wecih, ew kesên xudanê Du rûwane wextê ku were cem oldara xwe hesêb dike ji oldara, wextê ku diçe cem neoldara xwe hesêb dike ji wana. Ew kesê ku tê cem welatparêza xwe dike bavê welatparêz e û wextê ku diçe cem çeta ew jî ji yek ji wan kesa ye. Îza leqû lezîne amenû qalû amenna we îza xelew îla şeyatînihim qalû înna me'ekum Bingeha min dawî ku ez îro bên me ziman tev li ku evqa bingeh min ji we re gotin Ji bo xatirê ku jiyana we xweş bibe, lê tev li wê jî dibe ku gelek cara musîbetin werine pîşiya we, hin derd û hin kul jî werine pîşiya we. Ji ber vê yekê bingehê me yî pazdeha û binivîsêne tê çawa wan kul û derda tê xwe jê xilas ke di riya di tişta de. Ya yekem behweriya bi Xwedê Teala ku tiştek nîne di vî kewnî de bê kirin ille bi îzna Xwedê Teala. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam, Wextê ku nesîhet li Ebdullah kurê Ebbas kiriye jê re gotiye, We'lem lew enne el-ummete ictema'et ala en yenfe'ûke bişey'in lem yenfe'ûke illa bişey'in qed ketebehu Allahu lek we lew icteme'û ala en yedurrûke bişey'in lem yedurrûke illa bişey'in qed ketebehu Allahu aleyk. Bizanibe ku ummet, dinya tev, bi însê xwe ve, bi cinê xwe ve, bi jinê xwe ve, bi mêrê xwe ve, bi zarokê xwe ve, bi meznê xwe ve li te kom bibin, ji bo xatirê fêdekê li te bikin, nikarin fêdekê li te bikin illa ew fêda ku Xwedê Teala ji te re nîvisandiye û eger bixwazin mezerretekê jî li te bikin ti carî nikarin te'dekê li te bikin illa ew te'da ku Xwedê Teala ji te re nîvisandiye. Ji ber vê yekê bingehê yekem ji bo xatirê ku tê xwe ji wan kul û derda xilas bike behweriya bi Xwedê Teala ku tiştek nîne di vî kewnî de ille bi îrada Xwedê Teala û ille bi îzna Xwedê Teala. Ya duwem ku her tim zikrê Xwedê Teala li zimanê te bê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Bi zikrîllâhi tetmeinnul qulûb û meztirîn zikrê Xwedê Teala ku hûn bikin îstixfar, wextê ku hûn bêjin Estexfirullâhel azîme min kullî zenbin we etûbû îleyh. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yî mubarek de dibêje, Men lezîmel îstixfar Ce'alallahu lehu min kulli dîqin mexreca we min kulli hemmin fereca we rezeqehu min heythu la yehtesib. Ew kesê ku berdewam bê li ser îstixfarê, Pêxember eleyhî selatu weselam dibê di. her tengayiyekê de Xwedê Teala ferecê lê vedike û di her derdekî de Xwedê Teala rehetiya dila didiyê de û rizqê wî jî bereketê dixê malê wî de û rizqê wî de. Ji ber vê yekê girîng e wextê ku em bixwazin ku em ji wan ku li wan derda xilas bibin û kes ji me nîne ku ille derdê zarokê xwe dibê, dibê ku jin derdê mêrê xwe dike, dibê ku mêr derdê jina xwe dike, dibê ku ez û we em derdê welatê xwe dikin. Her yek ji me bi rengekî derdî wî heye. Dermanê yekem piştî ku em yanî em esbaba teqdîm bikin ku em berdewam bin li ser îstîxfarê, wextê ku zilamek hatiye cem Hesenê Besrî jê re gotiye ezman baranê naşiyênê, jê re gotiye estexfirîllah, yekî dî hatiye gotiye Zarok ji min re çênabin, gotiye Îstagfirîllah. Yekî dî jê re hatiye gotiye, gotiye ez feqîr im, belengaz im, perê min nînin, jê re gotiye Îstagfirîllah. Piştî ku çûne xelk jê sual kirine ya îmam ew çi mesele bû te ji hemika re yek bersiv dida te digota wana te xwe ji wa xilas dikir, te digot herin îstîxfara Xwedê bikin. Bersiva wa îmamê Hesenê Besrî daye gotiye ji ber ku min nedîtiye dermanekî ku wa şefa bike ji waqan derdê wana Wekî îstîxfarê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Fequltu îstexfirû rebbekum înnehu kâne xeffâra yursilîs-semâe aleykum midrâra ve yumdidkum bi emwâlin ve benîn ve yec'al lekum cennâtin ve yec'al lekum enhâra. Ev 14 15 bîngeh bûn, hêvîdar im ku we nîvisandibin, di malê xwe de daleqênin, di oda xwe yê razanê de, Di salonê de, li metbexê de, di cihê şuxlê we de, di seyara te de her tim lê meyze bike ji bo xatirê ku tu li gorî wêna guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ez umîda min heye demê ku tu bi van bingeha tetbîq bikê, tu bi wana îltîzam bikê ku guhertinekî gelekî xweş wê bikevê jiyana te de, roja wey sibe wê rojekê xalî be ji kul û derda. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku her tim û ne xudanê wan kul û derda bin, musîbet jî neyêne ser we, eger musîbet jî hatin Xwedê Teala li ser we sivik bibê. Ez gelkî kêfxweş bûm di vê meha Remezana pîroz de ku di vî bernamî de min karîbû bi we re bidim û bistênim, daxwaza lêborînê jî dikim, ez gelekî bi ecele jî diaxivim, ecela min jî mesele meqsed jî ew e ku ez vîdeoyê dirêj nekim, ez karibim kurt bikim, daxwaza lêborînê dikim, dibê ku di wê ecela min de jî Çend gotin jî carna şaş dihatin yan jî te herfê xwe min dixwarin. Evna yek ji wan kêmasiyê ku ez tê de bûm. Ji ber ku xatirê ku min muraa dema vîdeo dikir usûla wê ew bû ku ez bi rehetî biaxivim. Dibê ku hûn bi xwe jî carna aciz dibûn ji vê ecela ku ez tê de bûm. Daxwaza lêborînê dikim. Hêviya dua ji we dikim. Min ji bîr nekin ji duayê xwe. Ev bernamicê hene min xwest ku ez alîkarîkê bi we re bikim, bi ummeta xwe re bikim, bi miletê xwe re bikim, bi dost û hevalê xwe re bikim û ez hêvîdar im ku hûn dua hûn qut nekin ji xwe re û ji ehlê xwe re û miriyê xwe re hûn bavê min me'şûqê xeznewî jê mehrûm nekin. Hêvîdar im ku rojê we heme rojên xweş bin bê kul û derd bin. Xwedê Teala Remezana we, rojiyê we, taetê we hemika qebûl bike, cejna we jî pîroz bê. Tev li vaqan kul û derdê ku em tê de ne, tev li wê jî em dibêjin cejna we pîroz bê. Ev xeleka dawî bû bi xatirê we. Ey şêxê min î şêx maşûq.